Temaşevanên hêja êvar baş hefte bi dema stûdyên Rûdawê li Hewlêrê îro 31 meha Tebaxê ye dawiya mehê ye. Dawiya hefteyê jî pêncşem e dilbixwîn dara me bulteneke nûçeyên ji we re pêşkêş dikim destpêkê ser nûçe. HSD got rejîma Sûriyê çek û cebilxaneyan ji çekdarên Dêrezorê re dişîne, di nava xelkê herêmê de fitneyan çêdike û şêxên eşîretan jî tehdîd dike. Amerîka jî heta niha bêdeng e. Serokê Sûrî Beşar el Esed li Şamê ji Wezîrê Derve yê Îranê re got, Heta ku Tirkiye ji Sûriyê dernekeve wê pêwendiyên her du welatan asayî nebin û ew ê jî Erdogan nebîne. المركز افتتح هنا وإن شاء الله فيما بعد سيختم هذه المناطق خصوصا في عفرين وحوله الريف. Tirkiye zimanê Tirkî xistiye nava perwerdeya herêma Efrînê û li wê derê jî ji bo pêşxistina zimanê Tirkî jî navendek ava kiriye. Fatma Muhammed jineke ji Efrînê ye, bêhtirî 10 sal in li kampa Guwêlan dimîne. Mûna salê çêdike û dixwaze keçan fêr bike bê çawa sebze û xwarinên havînê ji bo zivistanê têne amadekirin. Havînê tişt erzan e, ji biha ye. Em tiştê xwe nika çêdikin, ji zivistanê re hiltînin û ji ber xweştir e, tamê xwe jî xweştir dibe. Hêzên Sûriya Demokratîk HSD daxuyaniyek belav kir û hikûmeta Sûriyê tewambar kir û got hikûmet yanî Şam ji çekdarên Dêrezorê re sîlehan dişîne, cebilxaneyan dişîne û fitneyê li navçeyê peyda dike. Tiştê balkêş ew e ku heta niha li ser şerê di navbera HSD û çekdaran de li Dêrezorê Amerîka deng jê derneketiye. Yanî heta niha Amerîka li ser wî şerî tiştek negotiye. HSD di daxuyaniya xwe de çi dibêje? Dibêje grûpên çekdar ji rojavayê Çemê Fûrat bi dizî xwe gihandine navçeyên rojhilatê Çemê Fûratê. Yanî ji rojava derbasî rojhilatê Çemê Fûratê bûne, xwe amade dikin ku êrişî HSDê bikin. Dibêje hinek Aliyên ser bi hikûmeta Sûriyê ve duh êvarê çek derbasî rojhilatê Dêrezorê kirine. Ew alî dixwazin fitneyan çêbikin, ji bo berjewendiyên xwe bi kar bînin wan fitneyan û rûspiyên navçeyê jî tehdîd dikin. Got operasyona bi cîkirina ewlekariyê li ser daxwaza rûspiyên navçeya Dêrezorê derket. HSD berî ku dest bi operasyonê bike, şêx û rûspiyên navçeyê jî agahdar kiribû. Dibêje ew ji xelkê Dêrezorê dixwazin li pey fitneciyan neçin, ew fitnecî xizmeta aliyên derve dikin. Operasyona HSD serkirdayetiya bi serkirdayetiya Encûmena Dêrezorê ye û li dijî şaneyên DAIŞ'ê û grûpên tawanbar bi taybetî jî Kesên ji rojavayê Furatê derbasî rojhilatê Furatê bûne, HSD dibêje wê operasyonên wan li dijî wan grûpên çekdar yên ku bi dizî xwe gihandine Dêrezorê bi alîkariya hikûmeta Sûrî wê operasyon û şerê HSD li dijî wan berdewam be. Ew devera ku şer di navbera HSD û çekdaran de derketiye berdewam dike, cihên petrolê li wir hene yanî bîrên petrolê li wir hene, zeviyekî gelekî dewlemend yê petrolê li wir e. Bîreke petrolê li nêzikî zeviyên Konîko li gundewarê Dêrezorê hate topbarankirin, agir pê ket, hûn ê niha di dîmenan de bibînin. Medyaya nêzikî Hêzên Sûriya Demokratîk dibêje, grûpeke çekdar ew bîra li nêzikî bajarê Cedîdet Egêda topbaran kir. Doh Esedê bi fermî got, wan fermandarê Encûmena Dêrezorê ya Serbazî Ebû Xewle ji ber ku sûcdar bû, bazirganiya madeyên hişbir dikir, pêwendiyên wî li gel aliyên derve hebû, emîlê yan jî ajanên hinek welatan bû, ji ber wê yekê wan ew ji kar bi dûr xistin û girtin. Pey Rewangeha Sûrî ya Mafên Mirovan jî dibêje ji destpêka aloziyê de 27 vê mehê. Di encama şer de neh welatiyên sivîl, 20 çekdar û 11 şervanên HSDê canê xwe ji dest dan. Li aliyê din Şêwirmendê Encûmena Hoza Cibûran Ekrem Mehşûş ji Rûdawê re got, Kesên ku aloziyan li Dêrezorê çêdikin ew kes in ku bazirganiya petrolê û bazirganiya madeyên hişber yanî muxedîratan dikirin. Mehşûş got, Xelk ji serokê berê yê Encûmena Serbazî ya Dêrezorê Ebû Xewle ne razî bû. Her wiha dibêje kesên ku aloziyan dikin yanî kesên ku şerê Hesedê dikin, li gor gotina wî hejmara wan derdora 2000 kes in. Ne heme eşîr in. Ev jî wek wî ne. Pêr kar dikin, diziya petrolê dikirin, rê qut dikirin, ji milet re ne baş bûn. Ev jî wek vê hinek îca bi zorê xelk radikin. Ne ino milet rabûyî ji bo Ebû Xewla. Bil'ekis Nîvê nîvê ê tu dibînî derdikevin ser ragihandinê xwanê dikin nîvê wan ne ne pê re ne. Va vîdeo li cem me ne û şirît li cem me ne dibêjin em ne ji bo wî derketine. Bi rastî wek mecalek ji xwe re dîtin ev ê qirêj ev ê xerab. Ev ya ne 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 ji eşîran e. Yanî ne eno wela eşîr giş derketî orta orta Dêrizorê û Cezîrê dor dor sê milyon kes sivîl hene. Sê mil ê derketine tev di belkî nagihînin 10,000 kes.